Seydayê Tîrêj hemû hebûn û jiyana xwe her wiha peyv û helbesta xwe xistibû xizmeta gel û welatê xwe û li ser girîngî û rola helbestê wiha digot. Ma rûmeta şe'rê çi ye ne di xizmeta milet de bî, ronahiya şe'rê çi ye pesnê welat ku tê de nebî, çi bikim ji wê şe'ra rijî danegire wijdan û mêjî, derdê dil û can nakujî çaxê ku cewher tê de nebî. Ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan, derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Tîrêj helbestvanekî neteweyî yê bê hempa bû. Ji ber hizr û ramanên xwe yên neteweyî û welatperwerî pir girêdayî ax û xwezaya Kurdistanê bû. Tîrêj bi evîn û hezkirina axa welatê xwe mezin û perwerde bûbû. Di helbestên xwe de pir li ser av û dar, gul û giya, deşt û çiyayên welatê xwe digot. Navên her sê dîwanên wî jî navên çiyayên Kurdistanê ne, Xelat, Zozan û Cûdî. Hawê sîsî ya ji bêhna şemamok û gula ye, lewra ku di dinê tu min av û tu meşhûr e. Di helbesta Ey Welat de Tîrêj dilsozî û dildariya xwe ji Kurdistanê re wiha bilêv dike û dibêje. Ey welat ez canfîdayê deşt û zozanê te me, canfîdayê av û dehl û bax û bistanê te me, sund û peyman bî li ser min bê te parêzkim welat, xwîna narincî birêjim merdê pêwanê te me. Bostekê ez ji te nadim bi welatê Hind û Çîn, tu bihuşta mileta ez şûr û gerdanê te me, dê bi hêz û hunera xwe ez te parêzkim welat. Ala rengîn jor ve hildim ez li ser banê te me. Xîreta neteweyî û hezkirina welêt di dil û mêjiyê Tîrêj de di coş û kelecanê de bû û wî hebûn û qîmeta xwe bi hebûn û qîmeta welatê xwe ve girê dida û digot. Ey welatim can bi gorî gazina te ji min nebî tu dizanî bi şev û rojan ez xemxwarê te me ger hemû kes aşiqê malê dinê çavên reş in ez evîndarê çiya û deşt û zinarê te me. Berfa sîpanê xelatim şîp û ava kaniyan madena zîvê spî û cok û cobarê te me. Xêz û bendê zendevista me li gel yê Laleşê, pîremerdê şehrê yezdim ez li ber arê te me. Torevan û şaîr im îro li nêv xaka welat, xamekêş im dem bi dem ez xweş nivîskarê te me. Besam Mistefa, Rûdaw.